Navanda Sûriyeyê azadiyên rojnamegeriyê amareke fermî derbarê binpêkirinên derheqê rojnamevanan ku sala 2017 li Sûriyê hatine encamdan belav kir. Navanda navborî diriya raportekê re 226 binpêkirin derheqê ragihandinê û rojnamegeriyê hatine encamdan belge kiriye. Ku sala 2017 berewerdî bi salên borî re sala herî bilind di binpêkirinan de. Di raporta Navanda Sûriyeyê azadiyên rojnamegeriyê de hatiye ku ji destpêka sala 2011 an ku ji destpêka krîza Sûriyê ta 17 meha yekê sala 2017 1082 binpêkirin derheqê ragihandinê li Sûriyê hatine bêkanîn. Di hûrguliyên binpêkirinan yên sala 2017 43 binpêkirin bi destê rejîma Esed hatine encamdan û 15 rojnamevan bûne qurbanî. Herwiha rêxistina Daişê ya terorî berpirse li ber kuştina 14 rojnamevanan û hêzên Rûsyê berpirse ber kuştina 5 rojnamevanan û 6 rojnamevan bin destê çekdarên Nenasva bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Raportê amaje bi wê yekê kir ku rejîma Esed 72 binpêkirin derheqê ragihandinê encam dane û çekdarên rêxistina Daişê 29 binpêkirin encam dane. Herwiha çekdarên Tehrîr Şam an ku aniya Al-Nusra bi 28 binpêkirinan rabûye. û peyedê bi 18 binpêkirinan û 15 li ser destê çekdarên opozisyonê herwa 18 binpêkirin li ser destê çekdarên Nenasva hatine encamdan. Raportê tekez kir ku jimara qurbaniyên rojnamevaniyê sala 2017 berewerdî bi salên borî re kêm e. Lê li beramber de binpêkirinên sala 2017 berewerdî bi salên borî re di asteke bilind û zêde de ye. û rejîma Esed di pileya yekê de ye di binpêkirinan de. Ji aliyê xwe ve Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê raporta xwe ya sala 2017 belav kiribû û tê de 24 rewşên binpêkirinê derheqê rojnamevanên Kurd belge kiribû.